Cara yekemîn e temaşevanên hêja serokekî Sûriyê eşkere îtîraf dike di programeke televîzyonê de ku li Sûriyê herêmeke Kurdî heye. Kê got? Serokê katiyê Sûriyê Ehmed Şera vê yekê dibêje. Di hevpeyvîneke xwe de li gel televîzyona fermî ya hikûmetê got, danûstandinên wan û HSD di derbarê bicîkirina rêkeftina dehê Adarê de hêdî hêdî bi rê ve diçe. Got, wan li hev kiribûn ku HSD tevlî artêşa erebî, erebî bi nav dike, ya Sûrî bibe ku Kurd tu caran qebûl nakin ku navê erebî bimîne. Dibêje, hinek post jî îhtîmal e ku hinek postan bidin kesayetiyên wan herêman yanî herêmên Kurdî û dibêje wan taybetmendiya herêmên Kurdî li ber çavan girtine. Ehmed Şera got, Eger Bakurê Rojhilatê Sûriyê yanî deverên Rêveberiya Xweser û Rojavayê Kurdistanê eger dibêje bixwaze cuda bibe wê zerareke mezin bigihê Iraq û Tirkiyê. Got, Sûriyê parçebûnê qebûl nake û ew dest ji bustek axa Sûriyê jî bernadin. Ehmed Şera dibêje, HSD nûnertiya hemû Kurdan nake û li navçeyên HSD 70% Ereb in, lê ew naxwazin şerê HSD bikin û dixwazin hemû pirsgirêkan bi diyalogê çareser bikin. Got, navçeyên Kurdî li Sûriyê ji hev belav in, naşibihe Başûrê Kurdistanê, dibêje Başûrê Kurdistanê tevî hemû pêwendiyên xwe yên berfereh dema ku xwest cuda bibe, bi ser neket.